Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li gundê Basûtê li Efrînê ji bo koma Raperîn navendeke perwerdeyê vekiriye. Li wê navendê 15 kes li ser resimkirinê, şêwekariyê, 10 kes li ser karê destan, 20 kes jî li ser dîlanên folklorî yên kurdî perwerdeyê dibînin. Di wan dewreyan de yan jî di wan kursan de zarok hene, nûciwan hene, ciwan hene, kesên bi temen hene. Efrînî ji xwe di van meselan de gelekî kêfcî ne. Yanî wiha ne, tebîeta însanên Efrînê wiha ye, ji xweşiyê hez dikin. Dema ku dîlanek hebe dikevine dîlanê zû diguncin Efrînî. Ji ber wê yekê jî ew zû dikarin sûdê ji van kursên hunerî çêdibin bistînin. Koma Raperîn li gundê Basûtê bi piştgiriya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî navendeke perwerdeyê vekiriye. Di navendê de 15 kes li ser wênexêziyê, 10 kes li ser karê destan û 20 kes li ser dîlanên folklorî tên perwerdekirin. Endama Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Raperîn Xelîl dibêje, Ew piştgiriya hemû behreyan dikin. Du beşên nû jê re zêde kirin, yê wênexêzî û karên destî. Li cem me îqbal mezin e, xelk kêfê xwe jê re gelek hatiye. Li wênexêzî zêdetirî 15 kesî niha li cem me perwerde dibin û yê karên destî Nêzîka 10 kesî û zêdetir dibe rojane. Ji bilî wan ceme yê koma folklorî heye, yê bazdanê zarokên biçûk. Ew jî jimara wan gelek baş e, nêzîka 20 kesî heye. Em weke Dezgeha Xêrxwazî Barzanî piştevaniya civaka sivîl dikin û ji pengavên me yê pêş de înşallah her peymangehek, her senterek li Efrînê hebe piştevaniya wan hemiyan bikin. Ava Sîso û Alîn Xidir li wê navendê xwe fêrî wênexêziyê dikin. Dibêjin ku derfeta wan nebû çûbana Efrînê da behreyên xwe pêş bixin lê niha ew li gundê xwe perwerdeyê dibînin. Her dewleta vekir û ji em tê de teqwiye bin û roj royê e pê dihesim e fêdê dibînim. Resmî min re seriya dibin destê min çûye ser hêlina û berê me nikarin dewlet bibirina meselen herine Efrîn û werin ji tê ewdaa fe me re dewlet vekirin û ji tê gem îstîfade jê bibînin. Ca min min me kin ji resim hez dikir bes ino îmkaniyetê me tune bûn em herin Efrîn û werin. Muesseseyê Barzanî ji me re li vir merkez vekir ku em werin bielmin û em pê dihesin ino me kin îstîfadê heye ino ji roj rê em pêş dikevin. Li wê navenda ku li gundê Basûtê hatiye vekirin, ne tenê zarok, ciwan û kesên bi temen jî perwerdeyê dibînin. Karekî xweş e, binêrin ji bo ku li mal rûnin mesela ev dayika li mal rûnê wê aciz bibe, dibe ku ew bûka xwe şerê hev bikin. Lê baş e diçe vê derê ji xwe re fêrî karê destan dibe, hem sebra xwe tîne hem jî ji cewê malê nexweş bi dûr dikeve.